Qeyûmê Şaredariya Sêrtê 35 kesên ku di kompanyaya ser bi şaredariyê de kar dikirin bi heceta girêbestên wan neqanûnî ne ji kar derxistin. Şaredariya Sêrtê ku niha ji aliyê qeyûm ve tê birêvebirin bi daxuyaniyekê îdia kir ku girêbesta 35 kesên di demên dawiyê de li kompanyaya personelan de ya Şaredariya Sêrtê hatine damezrandin neqanûnî ye. Lewma wan girêbesta 35 kesan hilweşandiye û ew ji kar derxistine. Roja 29 Çile ya 2025ê Wezareta Navxwe ya Tirkiye qeyûm danî ser Şaredariya Sêrtê ku di destê DEM Partiyê de bû. Wezareta Navxwe ya Tirkiye piştî hilbijartinên 31 Adarê ya 2024ê û hetanî niha qeyûm danîne ser şaredariyên DEM Partiyê yên Colemêrg, Mêrdîn, Êlih, Dêrsim, Xelfetî, Akdeniz, Misk û Sêrtê. Lew li van şaredariyên ku qeyûm bo hatine danîn bi dehan karmend û karkirên şaredariyê ji kar hatine derxistin.